Li Rojava bi destxistina kontrola girêsipiya ji aliyê YPG bûye sedem ku nîqaşên bi mijarên destdirêjiya leşkerî û avakirina herêma tampon derkeve. Bi taybetî jî rojnameyên ku nêzîkî hikûmetê ne hewil didin ku ji bo operasyonekî wiha zemînek bê avakirin. Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan iddia dike ku YPG bi PKK ra tekîldarê û dê ew di siberojê da ji bo Tirkiye bibe gefek. Lebelê hinek parlamenterên AK Partiye dibêjin Serokwezîr Davutoğlu wisa nafikire. Ez yani ku ji bo girêspî ketiye destê YPG Tirkiye ve tiştê tehlike dibîne ez wisa lê nanêrim. Tirkiye wisa nabe. Yani Tirkiye jî vê gavê yani em bêjin Davutoğlu wisa nabîne. Dewleta Tirkiye bi dûr û dirêjî ew jî dibînin ku vê gavê mesela Davutoğlu îro jî di axifnexa grûpê de ku kes nikane me û birayê me Kurdên Sûriyê bînî berhev. Ji xwe eger Kurdên Tirkiye Kurdên Sûriyê ji xwe re bike reqîb an ji xwe re dijmin bibîne nikane problema xwe nav xwe Kurdî jî hel bike. Ji bo hûndê jî yani li wê derê vê gavê Daîş ew e tehlika gelek mezin e. Partiya Demokratîk ya gelan HDP jî li dijî operasyonekî leşkeriya li hember Rojava derdikeve. Li gorî HDP destdirêjiyekî wiha wê kêşeyê hin mezintir bike. Bu son günlerdeki gündemdeki bu söylentiler ev gotegotên vê dawiyê me tevan. Ango gelin tevahiya rojilata navîn tengezar dikin. Em wê yekê gelet dibînin. Û li gorî me wê hewleke wisa kêşeyê hin mezintir bike. Ew ê bibe sedema xwînrijînekê mezintir. Ew ê bibe sedema şerê her du weletan jî. Bi kurtasî, eger ku Tirkiye dewir keve, ew ê hem zirarê bide xwe, hem jî zirarê bide tevahiya gelên rojilata navîn. Yani Türkiye'nin oraya girmesi Türkiye'ye de bir fayda getirmeyeceği gibi. Yekşi partiyên dinên opozisyonê MHP jî piştgiriya operasyonekî leşkerî dike. Lêbelê Partiya Komariya Gel CHP li dijî hewlekî wisa derdikeve. Her çi qas nîqaşên derbarê operasyon an ji herêma tampon li dijî Rojavaya Kurdistanê hebin jî konjuktura siyasiya navxwe û ya derve îhtimala vê yekê lawaztir dike. Lewra ji bo vê yekê em dikarin bêjin çi piştgiriyê navnetewî ji bo Tirkiye nine. Li gorî rapirsiyan Piraniya Gel jî naxwaze Tirkiye tiştekî wisa bike. Kemal Avcı, Rudav, Ankara.